Ji bo raya giştî. Dîrok dubare vê dide nîşandan ku tenê yek rêka gelê Kurd heye, ew jî rêka berxwedanê ye. Ji bilî berxwedanî rêyeke me din nîne. Heger hebe jî ew rê riya xiyanetê ye, riya xwe înkarkirinê ye û dawî vê rêkê jî ketine. Gelê xwe bi fikr gelê xwe bi fikr û felsefeya Rêber Apo rêxistin kiriye, gelê xwe nas kiriye, tu carî jî ji xwe re xiyanet û binkeftinê qebûl nekiriye û keda ku hatiye dayîn şoreşa ku bi xwîna şehîdên xwe û bi nirxên civaka xwe dest xistiye, beramberî vê heya dawî berxwedaniyeke bê hempa wê her wê her were meşandin. Dîrok jî vê dide nîşandan û tenê vê ji me dixwaze ku xwedî derketina van şehîda tenê bi rêka berxwedaniya wê pêk were. Îro Rojava ji bo 11,000 şehîdên me ji bo azadiya Rêber Apo di di rêka berxwedaniya wê pêk were. Îro Rojava ji bo 11,000 şehîdên me ji bo azadiya Rêber Apo di çepera di çeperên şer de, di qadan de û bi û di mewziya de Her cihê xistina cihê berxwedanê, dîroka gelê berxwedêr dubare dide nîvsandin. Em jî weke Tevgera Azadiya Jinên Êzdî û Yekîtiya Jinên Ciwanên Êzdî vê berxwedaniyê di serî de silav dikin û soza mezinkirina vê tekoşînê didin. Dijminê mirovahiyê dijminê ku li dijî tifaqa gelan disekine, îro faşîzma xwe mezin kiriye. Bi şerekî hovane, bi zanebûn komploya navdewletî a ku di şexsê Rêber Apo de pêş xistibû, Xwestin vîna gelê Kurd û hebûna gelê Kurd tune bikin. Heman rojê de dîsa êrîşî ser xaka Rojava, êrîşî ser hebûna gelê Kurd, miletê Êzdî, Suryanî, Ereb û Ermenî kirine. Ji hev cuda nînin û bi heman sedemê êrîş dikin. Di bin navê parastina welatê xwe, herêma ewle de, di kîjan şerê qaşo meşrû de nîşan daye, bi taybet dixwazin desthilatdarî. Hatiye dîtin ku sivîl û zarok hatine qetilkirin. Ev jî di her milê mirovatiyê de ketina Erdogan dide nîşandan. Bi taybetî dixwaze bi desthilatdariya xwe Osmaniya nû bide avakirin û bi vê faşîzmê re îro çawa êrîşî Rojava dike wê êrîşî Şengalê jî bike. Ev baş tê xuyakirin ku li ku derê gelê berxwedêr heye, li ku derê derfetên gelê me heye ew êrîşî ew êrîş beramberî van nirxên civaka tekoşer e. Lê belê faşîzma akp û MHP vê ji bîr dikin ku em bi şagirtê Rêber Apo ne. Ê ku me ji fermana dawî xelas kir, ê ku me xiste xwedî îrade û nasnama fikrê Rêber Apo bû. Ê ku li ser xaka Rojava her netew, her welat û her însanê ku xwedî şeref û xwedî namûs ê û ên ku di mirovatiyê de îsrar dike an aniye ba hev, ev fikr û felsefe bû. Hemû eşîr ji nav qebûlkirina wî ji vê tifaqê û yekîtiya gelan bû.